اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى إن إلى ربك الرجعى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku hûn tenduristîkî baş de bin. Xwedê Teala we biparêze ji hemû musîbet û hemû bela înşeallah. Hûn bi xêr û xweşî jî hatin şemiyekî nû ku tê de em hewl didin bersiva hin tirsê we bidin. Li gorî ku îmkanê me hebin, li gorî qudretê me hebin, em hewl didin ku yanî bersiva hin pirsa bidin. Şemiya îro jî piçekî taybet e, ji ber wê yekê weşana me wê gelekî kurt bê, ne zêdeyî nîv saetê bê. Ji ber ku weşanekî dî piştre amade dibê bi munasebeta 96emîn salvegera şoreşa Rêberê me Şêx Seîd Pîran. Xwedê Teala rehma xwe lê bike înşeallah, Xwedê Teala meqamî wî nealî bike û dibê ku mirov şehîdê xwe jî ji bîr neke, em wa bîr bênin. Bo wê yekê jî şemiya îro yanî ez daxwaza lêborînê dikim ku belkî em nikarin wek normal 45 deqa carna me dimana heta saetekê ku em bersiva hin pirsê we bidin. Lê ji ber vê yekê jî wê ew munasebeta bîrayîna Şêx Seîd wê ji ber e girîngtir bê jî înşeallah. Di destpêkê de jî ya rastî yek ji wan pirsên ku tikrar dibe û ez pê dihisim yanî çiqa em bersiv didin yanî heqê bersivê nayê dan û dibê ku ev pirsa ha jî serê gelek kesa jî meşgûl dike. Tevlû ku min xelekeke taybet jî di programekî de bi mamoste Mehmûd Biro re jî ev na mesele min anî weşand û her tim jî em bersiv didin lê mixabin yanî xweşik xuyaye nayê fêmkirin. Ew jî ew e mesela berdanê di van mehakimê mey Ewropa de. Meseleke ku gelek xelk pê meşgûl in, ji gelek kesan re lazim e, ji gelek kes pê muhtac in ku fêm bikin hukmê şerîetê, hukmê fiqhê ka bi çi rengî li vê mesela ha meyze dike. Xwişk û birayên hêja, zewac sunnetekî Pêxember aleyhi selatu weselam e û sunnetekî hemû pêxembera ye. Zewac jî wextê ku tê kirin di nabeyna jin û mêrekî de, ew zewaca hane soz in. Ew soza ha jî Xwedê Teala nav lê kiriye gotiye soza giran. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjî we exezne minkum mîthaqen xelîza. Sozekî giran, sozekî qalind, sozekî ne biçûk hûn ji hevdû distênin ji bo xatirê ku hûn karibin jiyana xwe bi hevdû re berdewam bikin. Ji bo xatirê parastina vê elaqeta zewcî di nabeyna jin û mêr de û ji bo xatirê ku qîmetê wê jî bê naskirin û wesiyeta pêxemberê me silavê Xwedê li ser ew bû, Îttequllahe fîn nîsa. فإنما استحللتم فروجهن بكلمة لا إله إلا الله. Şiyar bin, bere li hizrê we bê, guh bidine vê elaqeta xwe yê zewcî, guh bidine pîrekê xwe, ji ber ku şerefa wê ne, namûsa wê ne, ji te re wek mêrê wê ne, ji te re helal bûwe bi gotina La îlahe îllallah. Ew soz û peymanê esnaê eqda zewacê, wextê ku mirov mehra xwe dibirê, ha ew soz û peymanê hana win bi navê Xwedê Teala dikin. Win jev re dibêjin dibê zewectuke ala kitabillahi we sunneti rasulih. Ez zewac dikim li gel te yan jî wekîl dibêje ez keça xwe didime te bi jinîtî li ser Qur'ana pîroz û li ser sunneta pêxember aleyhi salatu wesselam. Ha avaya tê diyarkirin ku ev soza hana sozekî giran e hûn bi navê Xwedê Teala wê sozê didin, hûn bi navê pêxember aleyhi salatu wesselam wê sozê didin. Tiştekî tebîî ye jî wextê ku mirov van soza bi hev re didê jin û mêratiyê bi hev re dike, ha ev soza hana terettuba hin hiqûqa jî dike. Bo wê yekê jî di şerîeta misilmana de, di şerîeta me îslamî de fesxa vê elaqeta zewcî, xilaskirina vê elaqeta zewcî divê di destê yekî de bê, nabe ku di destê her dika de bê. Divê di destê yekî jin bê yan mêr de bê. Ji ber ku wextê ku di destê her duka de bê, ava ye û nikarin bêryara bistênin. Yek wê bê zê berdanê bikim, êdî wê bê ez berdanê nakim. Fe ji bo xatirê ku mesele bi rengekî rast bimeşê, dînê me yê îslamê înhaa û bidawîkirina vê elaqeta zewcî dibê gerek di destê yekî ji we de bê. Zilam bê, jin bê ferq nake. Ji bo xatirê ku civaka me civakekî şermî tê de hebû, jin her tim bi çavekî mezin lê dihate meyzekirin, bi çavê şermiyê lê dihate meyzekirin. Ji ber wê yekê di civaka me de digo otomatîkiyen eqda zewacê înha a wêna di destê zilam de ye. Em bi zimanê erebî dibêjin ismet. Em zewac dikin ez û keçekê ka gelo ismet destê kê de ye. Ji ber ku jin şermî heye digo otomatîkiyen ismet destê zilam de ye. Lê di eynê weqt de ji heqê jinê ye ku wê ismetê bixê destê xwe de. Wextê ku tên wê mehra xwe hûn dibirin, hûn wê elaqeta zewcî dest pê dikin, hûn dixwazin jiyanekê bi hev re bikin, gerek wextê ku hûn wan soza bi hev re didin hûn destnîşan bikin ka gelo ismet wê di destê kê de bê. Wextê ku hûn behs nekin ava ismet otomatîkiyen dikeve destê zilam de. Lê wextê ku jin bixwaze ku wê ismetê, wê înha û û bidawîkirina wê elaqeta zewcî bixê destê xwe de ava heqê wê ye. Ji ber ku wextê ku berdan jî dikeve hin hiqûq li ser terettub dibin. Ji ber vê yekê jî wextê ku hûn li welat bûn, mehakimê şer'î hebûn, îşê we bi rê ve dibirin. Wextê ku jin û mêr îtîfaqa ser berdanê dikirin pirsgirêk nebû, wextê ku muşkilet çêbû jî hûn diçûne mehakimê şer'î, mehkemê şer'î îşê we serrast dikir ji ber ku esasen we soza xwe daye li ser şerîetê. Di destpêkê de we soz û peyman we bi hev re dane li ser kitêba Xwedê û li ser sunneta Pêxember eleyhi selatu weselam. Ji ber wê yekê jî li welat wextê ku we diçû jiyana xwe yê zewcî we bi dawî dikir, hûn diçûne mehakimê xwe yê şer'î we li gorî wan soz û peymanê ku we dabû ku Qur'ana pîroz e, hedîfên pêxember e, sunneta pêxember e, we jiyana xwe yê zewcî jî bi dawî tanî. Îro piştî ku hûn hatine welatên Ewropa, pirsgirêk têne pêşiya me. Di destpêkê de mehakimê me yê şer'î nînin û ne ji însafê ye ku min soz û peymanek li ser tiştekî dabê, îro di dawiya meselê de jî tu werê tu muhakema min bikê li ser qanûnekî dî. Ez û te me hatibê me soz û peymanek. Me jiyana xwe dest pê kir ku em li ser li gorî şerîeta Quranê bin û di dawî de tu werê tu min mecbûr bikê ku ez li gorî qanûna Sûrî bim, ez li gorî qanûna Elmanya bim, ez li gorî qanûna Nerwûc bimeşim. Eva ye zulmek û te'dek li vir tê meydanê. Ji ber ku di destpêkê de evna ne cihê îxtiyara me bû. Ji ber vê yekê jî xwişk û birayên hêja, kesê ku li Ewropa win zewac dikin, win çin di destpêka zewaca xwe de, win mehakimê Elmanyaya, Denîmarka, Holandaya, Fransaya, Nemsaya, Nerwûce, Swêde her welatê ku win lê ne. Win hilbijêrin ku win zewaca xwe li gorî qanûn û yasa wa çêbikin, di dawî de jî gerek win xwedanê exlaq bin herin li gorî wê yasayê û win jiyana xwe bi dawî bênin demê ku win xwedanê wê qerarê bin. Lê tiştekî gelekî zulm e, demê ku win rabin hilbijêrin ku win jiyana xwe dest pê bikin li gorî qanûna Nerwîcî û di dawî de tu herê li gorî qanûna Misrî, li gorî qanûna Mexribî ya tu rabê vê zewaca ha înha bikê. Ji ber ku di destpêkê de me ew îxtiyar nekiriye. Elaqeta zewcî, xwişk û birayên hêja divê win bizanibin. Elaqetekî îxtiyarî ye, ne elaqetekî îcbarî ye. Mirov dikare zewac bike, mirov dikare zewac neke. Ez dikarim zewacê bikim li gel keçeke muhedded û ew keça ha jî dixwaze kurekî muhedded. Ne goh mesele hema wilo berdayî ye. Di destpêkê de wextê ku te qanûnek ji xwe re hilbijart, otomatîkî ye, naskirî ye ku dawîkirina wê elaqeta ha jî gerek normal li gorî wê qanûnê bê. Ez û te şirîkatîkî madî bi hev re dikin. Di destpêkê de em dinivîsênin em dibê wextê ku xelelek kete şirîkatiya me de em li gorî filan meselê dimeşin, li gorî filan qanûnê dimeşin. Ne meqûl e di dawî de piştî ku ez û te werin wê şirîkatiya xwe di met'emê de em xilas bikin, tu rabê me mecbûrî qanûneke dî bikê ewa ku mû te me nehilbijartibû. Li ser vî esasî jin û mêr, kur û keç ew ê ku diçin zewaca xwe li gorî qanûna dewletekê ji wan dewleta dikin. Piştî ku dixwazin jiyana xwe ya zewcî bi dawî bênin diçine cem wê qanûnê berdanê dikin, ava berdana wa dirist e ji ber ku li gorî wê qanûnê zewac kirine. Haleta diduwa ew kesê ku zewaca xwe kiriye li ser soz û peymanê Quran û Sunnetê. Ji ber ku pîvanê Quran û Sunnetê cuda ne ji pîvanê qanûna Nerwîcî, cuda ne ji pîvanê qanûna Elmanî, cuda ne ji ê Emrîkî, cuda ne ji ê Marokî. Fe ew kesê ku soz û peymanê li gorî Qur'ana pîroz didin, li gorî sunneta Pêxember eleyhi selatu weselam didin û wextê ku berdanê dixwazin bikin di cem qanûnekê ji van qanûne, evna yek ji sê haleta ye. Haleta ewil wextê ku Xudanê biryara berdanê herê wê qanûnê. Û em bêjin ku Xudanê biryara wê qanûnê jin e, ismet destê jinê ye. Eger ismet destê jinê de ye û jin çû cem qanûna Elmanî ku ez zilamê xwe diberdim, ava berdana wê berdanekî şer'î ye, ji ber ku kesê ku daxwaza wê berdanê dike Xudan heq e. Eger em fere dikin ismet heqê berdanê di destê zilam, zilam çû cem qanûna Elmanî ku ez dixwazim pîreka xwe berdim, ava ew berdana ku qanûna Elmanî kir berdanekî şer'î ye ji ber ku Xudanê biryarê ew qerar da. Haleta diduwa ku Xudanê biryarê û terefê diduwa bi hev re herne cem qanûna Elmanî, qanûna Nerwîcî. Em bêjin berdan destê jinê de ye, lê jin û zilamê xwe her du destê hevdu girtin û çûne cem qanûnî ku em dixwazin berdana xwe bikin. Ew berdana ku di mehkema Elmanî de jî a bi vî rengî çêdibe dîse jî berdanekî şer'î ye, ji ber ku Xudanê biryarê mewcûd e dîse hazir e, dîse wê biryara xwe diguherê, ew biryara ku me destpêkê de bi hev re dabû ku em bi dawî bikin yan jî em dest pê bikin gorî Quran û Sunnetê, ava careke duwayê ez Xudanê biryarê me, ez careke dî diguherim ser qanûnekî dî. Pirsgirêk li ku derê ye xwişk û birayên hêja? Pirsgirêk bi wî kesî re ye ew ê ku ne xwedanê sultê ye, ew ê ku ne xwedanê biryarê ye, ew ê ku ne xwedanê qerarê ye, ew ê ku ismet destê wî de nîne. Eger em bêjin ismet destê jinê de ye, zilam rabê herê mehkemê. Em bêjin ismet destê zilam de ye, jin rabê herê mehkemê. Ha di vê haletê de ew berdana ku mehkema Elmanî yan ya Nerwicî dikê Bi li gorî daxwaza terefê ku ne xudanê biryarê ye, ew ê ku ne heqê ismetê di destê wî de ye, ha ew berdan nakeve û ew jin yan ew zilam nayê berdan. Ez hêvî dikim ku ev mesela hana baş ji we re bê şirovekirin, baş ji we re bê xuyakirin ku em karibin tecawuza vê mesela ha bikin, em ji vê mesela hana xilas bibin. Ez vegerime pirsê we. Kak Hişam Temo Şêxî hel Xedr aleyhi selam nebî min enbiyaillah em reculun salihun mu'min. Xedr gelo pêxembereke ji pêxemberên Xwedê Teala yan mirovekî salih e, cihê xîlafê ye lê ti delîl nînin Ti îthbatat nînin ne di Qur'ana pîroz de ne di hedîthên Pêxember de aleyhi selatu weselam ku ji me re bidine diyarkirin ku Xedir pêxemberek ji pêxembera ye. Fe qewlê cumhurê fuqehaa yanî qewlê cumhurê ulemaa ku Xedir aleyhi selam yan jî weliyek ji ewliyaê Xwedê Teala ye ne pêxemberek e ji pêxemberên Xwedê Teala. Pirsyarekî dî Selamu aleykum Şêx, hunermendê Kurd Şivan Perwer dev avêtiye Îslamê îro û dibêje ku Îslam sebebê vê qa pirsgirêka ku bi serê Kurda hatiye. Di qenaetê min de ev pirsyar yan jî belkî ya te be ye ne ya mamoste Şivan Perwer e. Şivan Perwer Qamekî wetenî ye, kurdî ye, kesatîkî naskirî ye. Mirov gerek hurmeta xizmeta wî bike. Şivan Perwer dema ku berxwedan dikir gelek ji me ne li meydana bûn. Nabe ku mirov keda xelkê, te'ba xelkê, xebata wana li erdê bixe. Doktor Şivan Perwer ne di wê xeşîmbûnê de ye ku wan gotinê ku te ji me re nîvisandine bêjê. Kesê ku Doktor Şivan nas dike, Şivan Perwer kesatiyekî zane ye, hurmeta hemû ola digire. Li gorî ez Doktor Şivan Perwer nas dikim, ne ew e ew ê ku dev bavê jê olekê, mirovekî hurmeta hemû ola digire. Ew ol bere çi bê? Musulmantî bê, îzîdtî bê, zeredeştî bê, mesîhiyet bê, di hundir wê musulmantiyê de sunniyet bê, elewiyet bê. Doktor Şivan Perwer ne ji wan kesa ye ew ê ku dev bavê jê olekê, hurmeta hemû ola jî digire. Li gorî ez Doktor Şivan Perwer nas dikim, ne ew mirovê Xudanê got vê pirsaha dike ku Doktor Şivan Perwer dev avêtiye Îslamê û gotiye Îslam sebebê vê qa pirsgirêka ha ye. Doktor Şivan ne ê Xudanê van gotina ye. Doktor Şivan Perwer li gorî ez wînan nas dikim. Xudanê helwesteke pîroz e. Mirovekî li kurdayetiyê digerê. Li tifaq û biratiya miletê kurd digerê. Ew jî wek her însanekî kurd çavê xwe digerênê dibînê ku gelek cara ol bere çi ol bê bûne asteng pîşiya pêşketina miletê kurd. Şivan Perwer şerê wê bikaranîna olê dike. Doktor Şivan Perwer Li gorî ez wîna nas dikim, dev tavêjê û şerê wan şêx û mela dike. Ew ê ku ola îslamiyeta pîroz bo bercewendiyê xwe yan bo bercewendiyên dijmin bi kar tênin ku civaka miletê kurd parçe bikin. Ti carî. Li gorî ez Doktor Şivan nas dikim, ti carî Doktor Şivan dev naavêjî musulmantiyê. Ti carî dev naavêjî sunnîtiyê. Ti carî dev naavêjî elewiyetê. Ti carî dev naavêjî îzîtiyê. Dev naavêjî zeredeştiyê. Lê Doktor Şivan dev tavêjê wan şêx û mela ê musulmana çi sunnî bin çi şîî bin demê ku wê olê bi kar tênin ku miletê Kurd parçe dikin. Demê ku olê bi kar tênin wê ola hay pîroz ji cihê xwe yî muqedes ji cihê xwe yî pîroz dadixin bi kar tênin ji bo xatirê bercewendiyê xwe yî biçûk yan ji bo xatirê bercewendiyê dijmin. Doktor Şivan dev naavêjî Êzîdtiyê li gorî ez wina nas dikim. Ew dev tavêjî dibê ku hin berpisyarê ola Êzîdtiyê ew ê ku hewl didin ku gelek cara mesela Êzîdtiyê bi kar bênin ji bo xatirê fitnekê bixine nav civaka miletê Kurd de. Û ev şerê ku Doktor Şivan dike divê ku ne Doktor Şivan Perwer tenê jî bike. Divê em tev jî li pişta wî bisekinin. Mixabin gelek cara hin kesên ku xwe nûnerên ola hesêb dikin. Ji bo xatirê ku ez bi navê oleke dî jî neştexlim ez ê behsa musulmantiyê û sunnet û terîqetê bikim. Gelek cara kesê ku xwe hesêb dikin berpirsê ola îslamiyetê, berpirsê sunniyetê, berpirsê neqşebendiyetê û terîqê gelek cara wê ola hana, wî mebde'ê hana bi kar tênin ji bo xatirê ku civaka miletê Kurd her tim paşmayî bimêne. Doktor Şivan wextê ku dengê xwe dihildê şerê wî şêxî dike, şerê wî melayî dike, divê em wî tenê jî nehêlin. Divê em tev jî esker bin div Doktor Şivan ku em şerê wî şêxî bikin. Ji ber vê yekê rastî êm ez pê dihisim yanî ku Doktor Şivan hûn zulmekê lê dikin demê ku hûn her tim her serê demekê hûn dirabin hinek hene belkî ew eqliyet di serê wa de heye ku dirabê Doktor Şivan dike dijminê olekê ji ola. Ez bi Doktor Şivan re di Kurdiyekê re şixulî me di bernamekî de jî bexçê gulab û azan dikim eger li bîra min bê Doktor Şivan berî wê jî azan jî daye. Hûn vegerine erşîfê Kurdiyekê hûn ê bibînin dengê Doktor Şivan. Doktor Şivan ne ji wan kesa ye ku oleke mezin, biçûk rabê heşayî wê olê ber ew ol çi bê, pîs bike. Şexsiyeta wî ne ew şexsiyet e. Lê Doktor Şivan ew jî wek her însanekî paqij weke we meyze dike ku çawa pirsgirêk dikevine nav civaka miletê Kurd e, çawa meyze dike dibê mirovek heye tê muxadekirin, çavî wî tê girtin bi navê olê, bi navê terîqê, bi navê mezheb, bi navê hizbîtiyê, bi navê partîtiyê çavî wî tê girtin ku birabê bibê eskerek ji ber wî berjewendiyê heye biçûk re. Doktor Şivan dixwaze ji we re vê bêje li gorî ez nas dikim, li gorî min ew xwendiye yanî dixwaze ji we re vê bêje. Şiyar bin, ola te çi bê li ola xwe miqate be. Tu musulman î li ola xwe miqate be. Tu sunnî yî li mezhebê xwe miqate be. Tu neqşebendî yî li terîqa xwe miqate be. Tu êzîdî yî li ola xwe miqate be. Tu xiristiyan î li ola xwe miqate be. Lê şiyar be. Gelek şêx û mela û pîr û qeşeyê hene ku rabin wê ola te ewa ku tu pê behwermend î bi kar bênin ku te bikine dijminê birayê te yî kurd. Şiyarî wî be. Ha ew însaneke tacirtiyê bi te dike. Ew însaneke kirîn û firotinê bi te dike. Ew însaneke xirabiyê bi heqê te û bi heqê miletê te dike. Û ev daxwaza ku Doktor Şivan dike daxwazekî pîroz e. Nabê mirov yanî rastî çavê xwe jê bigire. Tesewir dikim me dirêj dikir di vê mesela ha de ez tesewir dikim hûn mubalexe dikin wextê ku hûn vê gotina hana hûn li ser Doktor Şivan dibêjin. Doktor Şivan xudanê tarîxekê ye. Demê ku Şivan digot hawar hawar exlebê me yan ne li dinyayê bûn yan me bi xara em dilîstin. Nabê em berxwedana xelkê biçûk bikin. Bijî Doktor Şivan. Û her însanekî welatparêz yanî her însanekî ku xizmetê dike, her însanekî ku bo miletê xwe kedekê dike, qencîkê dike, dibê ku mirov li ser wê meselê yanî şiyar bê. Heqîqeten yanî em em ew ew ewa ku Doktor Şivan tê de ye em hemî jî wê dibakin. Em dibînin ku çawa yanî bi dehê cara yanî civaka me kêmanî ez behsa misilmana bikim. Û şewahidê wêna, îsbatatê wêna, delîlê wêna bi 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 sedan e, gonayêne jimartin. Ez karim ji we re sabit bikim çawa di civaka me de çi li Başûrê Kurdistan bê, çi li Bakurê Kurdistan bê, çi li Rojhilatê Kurdistan bê, çi li Rojavayê Kurdistan bê ku gelek cara ew kesê ku navê şêxîtiyên xwe dikin, navê melatiyên xwe dikin bûne sebeb û asteng pişiya biratiya gelê Kurd. Bûne sebeb û asteng pişiya dostanî û mehebeta xaka Kurdistan. Ev ne gotinekî heq e gerek mirov li ser wêna bisekinê. Xaka me jî xakekî pîroz e. Xaka me ne kêmî xaka xelkê ye. Bi hezaran keç û xortê me rihê xwe qurbanî vê xaka ha pîroz kirine. Îro wextê ku ez bibînim şêxek bê, melak bê, pîrek bê, qeşek bê, rabê fikrekê daxê civakê ku me bike dijminê hevdû, gerek em tev destê xwe bixine destê hevdû de û em li pişiyan van xelka bisekinin. Mixabin yanî ne ku terîqet û şêxîtî û ol tenê bi vî rengî ne. Gelek partiyê me yê siyasî jî bi vî rengî hene. Yanî divê mirov şiyar bê, çi partiyê me yê siyasî bin, çi mezahib û ol û û terîqê me bin, wextê ku bi rengekî ciwan civakê xwe bi rê ve dibin, li gorî mebadi'ne exlaqî ku pê behwermend in, em hurmetê ji her kesî re digirin. Lê wextê ku wan mebadi'ê xwe rabin, bermeqlûbî bikin, serûpaş bikin, ji bo xatirê berê civakê bidine helaketê, berê civakê bidine xirabiyê, berê civakê bidine dijminatiyê, mirovê sunnî di kurdê sunnî dijminê kurdê elewî bibê û her du jî dijminê kurdê êzîdî bibin û ew ê êzîdî dijminê ê musulman bê, divê em şiyar bin ku evna fitnekî gelekî mezin di nav civaka me de tê kirin, ê ku serkêşiya wa dikin dibê ku pismamê me bin jî. Dibê ku ew jî ji civaka me bin jî. Navê şêxîtiyê li xwe dikin, navê pîrbûnê li xwe dikin, navê qeşetiyê li xwe dikin, divê mirov şiyar bê. Wextê ku ez rabim şerê wan kesa dikim, ne mena wê ez şerê îslam dikim. Wextê ku ez şerê pîrekî bi vî rengî ez bikim, ne mena wê ez şerê ola êzadîtiyê dikim. Demê ku ez şerê qeşekî bikim bi vî rengî, ne mena wê ne ez şerê ola xiristiyaniyetê dikim. Divê mirov şiyar bê û îxtiyara elfazê xwe bi rengekî baş bike, ne ku wela min şerê şêxekî kir ku ku û tev jî dizanin li civaka xwe meyzen bi seda û bi hezarên şêx û mela hene, çete ne, bi hevalê dijmin in, di bin planê dijmin de dimeşin, yanî ne mana wê ne em dev avête îslamiyetê. Bedran ez ê daxwaza lêborînê dikim nîv saetê me qeda û min bersiva ti pirsê we jî neda rastî ez wê jî zanim yanî min bersiva pirsekê tenê da û ez daxwaza lêborînê dikim rastî ji ber ku yanî bîranîna Şêx Seîd e yanî ew ji rêberekî me ye mirov dirê lê xwedî derkevê ji ber wê yekê rastî daxwaza lêborînê dikim îro ez jî wilo min serdek kir yanî min te'de li we kir û min heqê we xwar yanî min nikarîbû got ez yanî ez bersiva tirsê we bidim meze kir tirsê we jî gelek hene ez daxwaza lêborînê dikim lê ez ê bersiva kekê Bedran bidim Şêx hel sehîh en nutabe eflam qisas el enbiya heram misle Nebî Yûsif rastî min nedîtiye ew filmê Nebî Yûsif lê mirov mutabea hunerekê bike ti pirsgirêk nîne lê mirov gerek vê zanibe yanî ne her tim tiştê ku di di eflama de di di tê çêkirin dibê ku heqîqî bê Mirov wextê ku esasekî wî, bingehekî wî hebê di gorî tarîxê û nexasim wextê ku em behsa enbiya a bikin mirov li Qur'ana pîroz û hedîsên pêxember eleyhî selatû weselam ew mesele cem wîna hebê hinganê mirov yanî wextê ku li filmekî meyze bike ti pirsgirêk nîne û mirov dikarê yanî muqarenê bike û nekeve bin tesîra melûmekî û înformasyonekî xelet de yan şaş de yanî. Ema di eslê xwe de huner huner e û ti pirsgirêk nîne. Dimênê di vir de yanî ku mirov şiyar bê karibê el-ğethu min es-semîn ji hevdu derxê rastiyê û nerastiyê. Dibê ku gelek cara. Ez nizanim bi kurdî çawa tê gotin yanî bi erebî jê re digotin min eclî siyaq dramî ji bo xatirê mesela ku huner bi rengekî ciwan bê kirin yanî mesele bi rengekî bê şirovekirin yanî divê mirov wextê ku yanî ardiyeke wî hebê xelfiyeke wî hebê hinganê ti pirsgirêka wê ne nîne. Ez careke dî bo we dibêjim xwişk û birayên hêja Ez daxwaza lêborînê dikim, îro ez di heqê we de muqesir im. Kêmasî ya min e ku min istitra dikir yanî belkî di gotina jî mesele dihate qedakirin. Lê min giring dît ku mirov li ser wê meselê bisekinê û min istitra dikir. Ez heqê we li ser serê min. Ez daxwaza lêborînê dikim jî ku min heqê we eda nekir yanî ê vê heftiyê. Înşeallah yanî ez ê di rojên werê de eger Xwedê Teala yanî emir da em ê karibin bersivê we bidin. Li benda me bin saet 8 jî em weşanekî dî zindî dikin bi neviyê Şêx Seîd re Şêx Qasim Furat re û inşallah yanî em rêberê xwe û şêxê xwe Şêx Seîd Pîran em bibîr tênin. Em kesên weke Şêx Seîd go şêxê terîqê bû, şêxê musulmantiyê bû, Ez jî, win jî û Doktor Şivan jî wî deynê ser serê xwe û kesên ku ji wê riyê derdikevin û dijîtiya miletê Kurd dikin, em hemî jî jê re dibêjin ne bijî. Daxwaza lêborînê dikim careke dî, careke siya, çara, pênca ji we re dibêjim heqê xwe li me helal bikin. Heta şemiya werê hûn bimênine di xêr û xweşiyê de û bimênin di emanetê Xwedê de. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.